Êvar baş, bîner û guhdarên berrê yên êvara Badînan, demê hewe baş bîtin, hêvî dikem hemî rojên me û hewe xêr û xweşî bin. Bînerên berrêz, xeleka evrûke ya êvara Badînan dihête pêşkêşkirin mêvandariya mamosta û diktorê zor berrêz, Diktor Haşim Zêbarî, mamostayê zankoyê û aborînas. Ku babetê me yê girêdayî bîtin anahiya Xwedê li ser wan girêbestên neftê ewên Herêma Kurdistanê encam did. Em destpêkê dê behsê hindê keyin ka encamdana girêbesta çend ya giring e bo her tiştekê. Yanî mirovî vêtin girêbest hebîtin ku ew tiştê li dev te hey tu beye bazarê û dîmayê pareyekê pê ve bînî bo xwe yan bo em bêjîn xelkê xwe. Çendê giring e. Xelkê em bêjîn Herêma Kurdistanê çawa serederî digel va girêbesta kiriye. Girêbest li dîv girêbestê bo jî li Herêma Kurdistanê welê kir ku qeyran berdewam bît. Xelkekî hîvî dikirin girêbestên wisa yên mezin hebin. Ev rûke girêbest jî yê çêd bin û xelkek herê di qeyranê de. Tête gotin ku dîv zanyariyên ku têne belavkirin û rojane jî li dezgahên ragihandinê de diyar dibin ku her takekê Herêma Kurdistanê ev rûke her êkiş me 50 wereqa qerzdar e li mala xwe beyte tiştek jî îna bîte di mala xwe ve. Panê me girêbest jî yê teyîn. Kê wekir ku ev xelke hosa qerzdar bîtin? Kî dê vî qerî li ser milên xelkî deteve û ji bilî wê hindê xelkî jî qerê li dev hindeka ku navê wê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ye. Hejmareka diya pisyarên hosa dê li diktorê berêz hêne kirin û dê hêne giftûgû kirin. Heker hewe pê baş bîtin hîn jî peywendiyê bikin, hîn dê me mezin kin peywendiyên xwe. Diktorê berêz tu gelek xêr hatî ser sera ser çava Spas êvar baş Seyda. Spas zor xoşhalim careke dî geşîne fêk. Memnûnê te me. Diktor em behsê hebûna girêbestê bikin. Heker xwe kesekî em bêjîn tiştekê zor em bêjîn asayî jê bît. Nimûne em bêjîn cûtyarek e. Bi xwe bacankê dikirîn, bi xwe tirûziyê dikirîn, xiyarê dikirîn. Çenda giring e ewî girêbest hebin. Nexasim e heger layenek bît yan hikûmetek bît wek ku hikûmeta Herêma Kurdistanê û xwedana vî serwet û samanî û yê neftê taybet ku girêbest digel welatên zilhêz yan kompaniyên herî em bêjîn berinyas li cîhanê hebin. Spas Seyda, rastî nizanim mirov dê ji kî ve dest pê ket. Yanî eger bê tu em behsê şêweyê hukimraniyê bikeyn û hukmê muesesatî bikeyn bêguman ku evro ke her sekterekî aborî, her çalakiyek îhtîmale pêtivî rêkeftina ye, pêtivî bonda ye, pêtivî girêbesta ye. Bi taybetî welatek ku evro ke em şên bêjîn ser deryayeke petrolê jî din. Yanî mehqûl nîne ku evro ke ev evê dewletê protokolatê dixwe nebin û peywendiyê dixwe nebin. Bi asayî wek bêjîm şêweyekê asayî ev îlaqatê dixwe yê aborî yê nêvdewletî bi kar neyîna bin bo xizmeta aboriya xwe. Ev e teb'an tişteke wek bêjin meqûl nîne. Li li Iraqê û Kurdistanê de kêşa here serekî ev e çunke demê berî em behsê girêbesta bikeyn û ev rastî ev mehzela peyda bûyî yanî li Iraqê û Kurdistanê. Fi'len mehzele ye yanî çi têgehekê dî nîye miselehekê dî nîye ez ser danên bêjim te ev e filan tişt e yanî ev ezmûn e. Çi ezmûna Iraqê çi ezmûna Herêma Kurdistanê. Çunke bi rastî îzbat kir. Siyasiyên me, hukimranên me îzbat kir ku înneho di îdarê de şalezanî ne, di îdarê de feşelê tînin. Ez ê êk xal bêjim. Êk xala giring ew jî ev e, kompanyatên neftê yê ku piraniya wan ev ê dihatîn ku girêbesta gel me dikin û dumayî protokola ku Rosneft ya li Muntedayê San Petersburg li Rûsya li çarşembiya borî wextê hatiye morkirin. Rast. Yek ji xalê giring ev e ku îneho hikûmeta Herêma Kurdistanê wextê teamulê gel va kompanya diket ke enneho her wekû kompanyeka Duhokê yan kompanyeka Hevlêr û Silêmaniyê gel diket. Yanî em nizanîn ev e kompanyatên mezin in hemî fireregez in yanî sermayekê nêvdewletiyê tê de heye. Her çend e kompanyeka Rûsî ye bes hemî kompanyatê dî sermayekê nêvdewletî sermayekê cûrawcûrê tê de heye yanî kompanyatê fireregez in. Em erebî dibêjinê şerîkat miteedîde di cinsî ye. Yanî tu nizanî nasnama wê ya netewetî kî îhtîmal e 50 nasname hebin wê kompaniyê. Evan kompaniya sê tiştê giringê tên wextê ferz dikin ser hikûmeta, xaseten hikûmetê zeîf. Li vê sê gûşeyê wextê derkeft bizane ew îdareya faşil e û neşêtin îdara wî biya vî bike yê ku protokol gelê girêdayî. Êk xal ev e teknolojî ye. Wextê bînî ku wê kompaniyê teknolojiyeke mitetewirtir û pêşkeftîtir ji wê hikûmetê heye, ew hikûmet neşêt merca bi ser bisapînît. Ya duyê, şarezayî û îdare, îdare û şarezayî. Bêguman teb'en wan serboreka pitir a heye û dewlet in û biyavekî cuda cuda yanî şol kirî û deyan ciha ew ê şol kirî. Ya siyê. Mesela weke em şê bêjîn mesela sermayê ye wekû pare. Parê wa Ewan kompanya ji derkevtin ku îne û parekê pitir hindek hikûmatê di cîhanê teyne. Rast. Vîca heke tu ji teknolojiyayê Ji vê xerabtir pitir hikûmeta hebît. Te xîbra û îdare te pitir bît. Te sermaye pitir bît. Tu dê çawa şê wekû hikûmeteka zeîf merca bisapînî ser van kompanya. Ev îhtîmal e bersive bes bît bi wan hikûmatê ku nezanin îdarê bikin, nezanin serederiyê bikin. Ez tehedda dikim. Wextê girêbesa mor dikin bêyî layenê perlemanî û bêyî ku em bêjîn hindek şareza û xebîr û filan bêvanê digel de ez tehedda dikim heke êk ji wan şarezayî hebî di peywendiyê nêvdewletî de û peywendiyê di aboriyê nêvdewletî de ka bizanin senga van kompanya çend e li ser dinyayê, karîgeriyê di wan yê di aborî çend in li ser aboriyê di van welata, asewarê di wan yê di erînî û nerînî di çi bin li ser piştî rêkirina van protokola. Lewra yanî sêşembiyê Kombûna Hikûmeta Herêmê bî, çarşembî ya mor kirî. Lê li elem yanî li kombûna Hikûmeta Herêmê de diyar nekiriye ku îne wefdekî hikûmetê dê çît, çîte Rûsya yanî rojekê berî hingî. Yanî baş e ev hemî protokola te, ev hemî ew e. Mişkile nîne bi derexekê. Aye bo çiya rûn û şefaf nîye. Yanî divêtin bo xelkekî diyar bît. El dî vê protokola ev rû ket ger Rûs neft hatiye morkirin, welo min nevêt êkser biçime nav babetî. Zor baş. Bes teqrîben ev girêbesta 200 lapere ye. 200 lapere ye. Kengî gihiştin wa 200 lapere? Min xwe Seydayê bil bil ev heftiyeke ez hewl dem ib înternetê, ib îlaqatê xwe digel hevalêt endamêt perlemanî, li hikûmetê û biradera heta vê gavê êkê ev rêkevne nedîtiye û nedîtiye ka çawa ne. Yanî min mihawele dikir vê rêkevnê dest xwe pêxim wekû nas, wekû deq. Da bixwînim bizanim hîrkatiyê di vê rêkevnê çi ne û çi tê de ye. Min jî wekû her kesekê bi dest min nekevtiye. Lê hindek tiştê tê de heyn. Belê. Hindek tiştê tê de heyn. Hindek tişt rûn Vica ez nizanim bo te vê gavê rûn kema te pisyareka dî ye. Zor baş e. Em dihîne. Xalê xalê gelek silbiyê tê de heyn. Zor baş e. Em dihîne ser wê girêbestê jî lê min divêtin ez pîçek em bijîn behsê hindek girêbestên berîn û kepkeyn paşî em gehîne wê çimku ya herî dawiyê ew bû. Pisyar ew e, boçî girêbestên berîn û ke jî em bêjîn hemî ew bûn dergehek bûn ku xelkekê hêvî kirî Ku girêbestek gel kompanyayeke hosa herî mezin hebît û hikûmetê jî bo xelkî ew hêviyê diyar kirî ku madem me kirêbestit gel kompanya Elîfiş kompanya kir gelî xelkî dê dahatê jiyana heweyê ron û geş û aşkira bît. Boçî hemiya hosa bû û bo zanîn jî yanî ew bûn yê ku xelkî û hikûmetê xewin pê vedîtî. Seydayê berêz ez berê xwe nakeme wan tecaribê di hikûmeta herêmê kirî van Girêbesta van ewa çikî min nevêtin gelek ser rawistima ku vî biyavî da. El her 2014 el 23 şeş wextê serbexweya aborî îlan kirî dîsanê rêkevne kir gel du kompanya kompanya Vîtol û kompanya Victora ya Swîsrî. Her du ku kompanî ku bişên sal yanî weke bijin heyvane her 100 milyon dolara bidene hikûmeta herêmê beramber de hikûmeta herêmê neftê bidetê. Teban piştî hingî ew bî li heyva heş wê ve bihayê petrolê hate xwar û kêşa me û ya DAIŞ'ê û qeziya Şingarê û kêşên me digel hikûmeta Iraqê berdewam bûn û şepolê di awara yek lîfêkê ev kêşe peyda bûn. Okey. Ev hikm ev van kompanya neşiyan pêgiriyê di xwe cêbecê bikin. Yanî neşiyan îltîzamatê di xwe îlan kir jî. Û piştî hingî heta li gelek kombûna jî li ser mistewayê nîvdewletî û ewsatê nîvdewletî daxwaza lêbûnînê li Wezareta Nefta Iraqê kiriye ku îneho hindek girêbestê dikirin gel hikûmeta herêmê. Bêyî razemendiya Wezareta Nefta Iraqê. Yanî edebiyen jî edebiyen jî pêgirî pê ewa xwe neke. Belê edebiyen jî pêgirî pê Belê belê. Yanî eve bêrê em şîn bijîn diktor girêbestêt em bêjîn rasta xwe digel yê herêmê têne kirin ne girêbestên em bêjîn rasta rast û dirist id biyavên xwe yên yasayî de derketîne. Vê gavê me çar kêşeyê teyn id meselê di biyavê sekterê petrolê de mabêna herêmê û Bexda. Yekem mişkîle ser şêweyê dabeşkirina serwet û samane ye. Kêşa duyê mesela girêbestê petrolê ye digel van kompanya. Ya siyê mesela teswîqê ye û tezîrê ye. Ya çarê jî sihra neftê ye. Yanî çar kêşê serekî mabeyna hikûmeta Iraqê ye gel hikûmeta merkezî. Ya yekê yanî mesela vê gavê çimê. Yanî li 2007 wekê wextê bîdayeta hejdeyî teqrîben hejdeyî çar bû 2007 wextê gengeşe ser vê ewê hatiye kirin şilayê Civata Nînayê Iraqê ve û diyar bî ku neho gelek kêmasiyê tê de heyîn û îhtiraza heye û têbîniyê tên şilayê hikûmeta Herêma Kurdistanê ve ser misweda destûrî, misweda yasa neft û gazê. Çimkî li vê rê sehkê vê gavê te du miswedeyê tên. Miswede wekû reşnivîsa yasa neft û gazê ya hikûmeta Iraqê û meya hey ya herêmê. Her du kadê bera kê wekû erd û esman e lêk ciyawaz in. Yanî nêrînê to û ewê to. Ev e zivrî te ve bo çi? Zivrî te bo yekê yek ji xîlafatên serekî yê ku bûye sebeb bo diristbûna van xîlafatên serekî eve ye tênegihiştineka gelek gelek xelet heye bo ew bend û deqê destûrî yê ku li destûrê Iraqê sala 2005 jî hatîn. Yanî seekê mada 2011, 2012, 13, 14, 15 teqrîben sê çar madekin hemî taybet in mesela îdarekirina petrolê di navbera merkezî û di navbera Hevlêrê de. Dê berê xwe kê yanî ev deqê yasayî Seydayê Bilbil wisa di metatî ne Her layenek dîv tefsîra xwe bo bo berjewendiya xwe dê tefsîr ket û şirove ket. Lewra em bêjîn bi heqîqet dariştina van deqê yasayî di destûrê Iraqê de gelek gelek çewtî û yanî şaşkatiya tê de heyî, şaşî yanî ximûza tê de heyî tu neşêyî tefsîr keyî bi şêweyekê ku bêjî hemî layena qaneh keyî. Ev e pêtivî rastvekirinê ye. Ya duyê kêşa serekî ev e ku nehu li misweda destûrî de yanî efû misweda wekû reşnivîsa yasa neft û gazê ya Iraqê û Herêma Kurdistanê dê belav bike girêbestê di Herêma Kurdistanê ser şêweyê mişarikê ye bêjin iqûd il mişarike yanî kompaniya biyanî deyînî dê kete mişarik û kete hevpişik di berhemînana petrolê de û dê yanî eqdekî bo murkê îhtîmala 20 sala 25 sala el dîf ew rêkevina li ser ew dikin. Li demekê de eqd û girêbestên hikûmeta Iraqê eqdê di xidmê ne. Yanî dêmîn te ve ser nisbeka mieyyen ya ku bo van kompanya tête terxan kirin, yanî ne ya hander e bo kompanya ku bêtin îstîsmarê biket. Êkem tişt, ev eqdê di mişarekî yê ku Herêma Kurdistanê mor kirîn 2007 ku bûye kêşe her li sebeta danaxaz bigre, wextê sebeta danaxaz hatî û kompanya danaxaz 2007 wextê eqd mor kirî û piştevaniya hikûmeta Iraqê Eqd teb'en bo çi mor kir manê bo hindê bo heqlê Xormor e. Xormor dikevîte bakurê rojhelata qeza Tozxurmatû. Li wêrê teqrîben 176 kîlometre heta gehînte her du heqlêt mihetatêt kehrebêt Hevlêr û Silêmaniyê û bi rêka Çemçemal û bi rêka ewê. Kêşeke aha li vêrê de bûye. Heta hingî micadileka gelek mezin hate kirin mabeyna Aştî Hewramî wek wezîrê samanê siruştî digel hikûmeta Iraqê ku ku yanî her hingî kêşeke peqî yanî kêşeke ne ya nûke ye. 2007 de îhtîraza diyar kirin. Yanî li misweda destûrî de ya efû misweda li reşnivîsê wekî bijîn neft û gazê belê ya hikûmeta Iraqê heqlê xormor eva dana gazê de kar diket ya kiriye bendê duyê de. Paşbendê duyê. Paşbendê duyê yanî ew heqlên yê ku nêzîkî heqlekî neyê berhemêne nêzîkî heqlê întacî ne. Fî hîn hikûmeta Herêma Kurdistanê daxwaz kir ku neho vê heqlê vê vî wekû bijîn vê kêlgehê ya ya dana gaz bikene paşbendê çarê de. Paşbendê çarê yanî bîte hiqûl îstîkşafî ye. Yanî ev heql û kêlgehê hatîne dîtin. Sekî geleka ferqa vê rê de. Kêlgeheka neberemhên te hebî tu an kêlgeheka şinî hatiye dîtin teb'en ev e ferq e. Tefsîratê teb'en qanûnî, yasayî û aborî gelek ciyawaz in bo vê yekê. Lewra aha li vê rê de kêşe dirist bî. Ew girêbestê ku hikûmeta Herêma Kurdistanê kirîn heta nûke girêbestê mişarikê ne. Kompanya biyanî deyînît yekser dê kete mişarikê di beremênanê de. Naftê de. Belê belê vê ca ez şên vê gavê nimûna bo te bêjim ka ka çend bes zêndek nimûna bo te bêjim sakê. Ev nimûnên me diyar kî. Kêlgeha Teqteq 15 heta 27 sedê çî dibû kompanya. Kêlgeha Şêxan 18 heta 35. Kêlgeha Kurtmîr 28 heta 40. Kêlgeha Akrê bi cîl 20 heta 38. Ev çî bû kompanya. Belê belê taban. Kompanya kompanya ama mubaşir belê bû çît. Ku ya Germiyan 16 heta 35 ye. Ya Şêx Adî ev li Şêxan hey. 15 heta 30 ye bo naftê û 18 heta 35 jî bo gazê. Çikî her du kin gaz û nefte ya Şêxan. Heqlê Tawkê 16 heta 38 ê. Heqlê Pîre Megrûm ku kompanya Rispol ya Spanî tê de kar dike 16 heta 32 ye bo naftê û 19 heta 38 ê bo gazê. Heqlê Mîran ev e ji teb'en kompanya Heritage Energy 15 heta 30 ev e bo kompanya. Ev e nimûneka gelek gelek besît min da hewe li ser ew nisba bo kompanya dikevît. Vêca eger vê gavê tu Gazib çendê bî, çendê nebî, çend derker ev e malê wê. Par wextê ew min te daya rîniştina çêbûyî panela çêbûyî li zankoya Emerîkî û Aştî Hewramî bi elenî gotî heger em nefit biçîte sed dolar e jî di qeyran çareser nabît û eger em rêjeya berhemînana petrolê bigihîne milyon bermîla rojane dîsanê kêşa qeyran çareser nabît. Rast bêjî. Boçî boçî kêşe gel kê de ye? Taban rast bêjît boçî? Çunke evan kompanya ev kompanya têt îna Herêma Kurdistanê û ev eqdê dikirînê û ev eqdê digel wan mor kirîn rêjeka gelek mezin wekû ew mînaka nû kem bû te diyar kirî. Vêca rêjeke çi ye li vê rê de? Li dîf eqdên mişarekê. Heke li vê gavê rûn kem bû guhdarên me. Çunke îhtîmal e yanî xelkê me. Yani ihtimala me'lumatê kamil nebin û heqê wan e teb'an. Eger îxtîsas nebît û pisporî nebît ihtimale nezanin ka ev nisbe çawa tê dawkirin. Gelek nisbe seyda gelek ev nisbe tête dabeşkirin. Yani seke eger eqdê mişarekê hebît ez nimûneka basît deme te. Eqdê Tirêma Kurdistanê gel van kompanya ser çi binema ne? Êk. Ewil tişt teb'an neflt bîte sê beş. Nefta rey'î wekû milik 10 sedê bi hikûmeta herêmê ye wextê derdikevît. A dibêjine vê şîrîniyê neftê. Zor. Ya duyê dibîte neftil kulfe. Neftil kulfe teb'an vêrê deh çû çend mîn teve 90 mîn teve. Şirîniya û heta 90 sedê belê. 90 sedê li vêrê çi lê tê çawa tête dabeşkirin? 90 sedê mesrufatê re'smalî yê ku çêkirina palawgeha û mesarîfê yanî wekû bijîn re'smalî palawgeha û çêkirina rêk û binya tehtî û eve çîtin bo wê û her cizekî çît bo mukafat û padaşt û hediye û Xizmetkirinê am û cizekê dî çîtin bo nefeqatê teşxîlî li be li pêş û piştî prosa beremînanê. Teb'en vêrê li eqdê terêmê da nefta kulfê pitir nîne ji 40 sedê wekû nû kem bû te diyar kirî. Hemî meselen 15 heta çilê ye, 15 heta 35 ye. Muhîm bin çilê da teb'en eve xet çît bo kompanya. Yanî tu şê bêjî 35 sedê eger tu meedel bîniye der 35 sedê nefet hemî çît bo kompanya. Vêrê not not vêrê çend mîn te be teb'en nefta ribhî 6 sedê ya heyî vêrê 35 heta 35 sedê çîtin bo ribhê kompanya ya dîş mîn te ve bo hikûmetê. Yanî kewate li vêrê heker bermîla neftê 100 dolara bît 100 dolara bît teqrîben ez şên bêjime te 36 dolar çîtin bo kompanya mesrufatê di kompanya. Şiniyê dî. A vîca xîlafeke çi bo mabêna hikûmeta Iraqê û hikûmeta herêmê? A li virê hikûmeta Iraqê gotê 50 sedê ez ê dabîn kem, ez ê kulfa van kompanya demê wekû kulfa bermîlê. A li virê mabêna sî û mabêna sî û şeşê digel pênciyê çend e ferq 14 dolar in. A li virê çikî deh ya hikûmetê ye û çar dolar jî mîn neve li ber ribhê kompanya. Yanî her bermîlekê hikûmeta Herêma Kurdistanê 14 Dolar dikirine fayde. A li virê hikûmeta Iraqê pê hesiya got divêtin hikûmeta Herêma Kurdistanê hemî parê bi zivrîn tev gencîna merkezî de. Heta em bişên pişka 17 sedê bideynê. Ev kêşe vî rengî dest pê kirin mabeyna sala 2012 û 2013. A vî rengî bûye. Lewra ne hikûmeta Herêma Kurdistanê guh guhdariya van ewa kir û ne hikûmeta merkezî jî pêgiriyê xwe cêbecê kirin beramber me û ne miseheqat û şayisteyê kompanya jî firê kirin. Û reqem hemî li ber destê min e. Zor baş e. Ka sal bi sal çend firê kiriye û çend mîqdar firê kiriye. Ez ê bes wekû bêjin encamekê deme te. Kerem. Hikûmeta Herêma Kurdistan, hikûmeta merkezî wekû şayisteyên darayiyê div kompanya. Ya Iraqê. Belê. Li heta eyara 2011 heta meha pênc, 514 milyon dolar firê kiribûn. Û dîv de jî teb'en dif'a duyê. 514 milyar dolar bû. Belê. Bû şayisteyên darayî yê kompanya, xaseten yê dana Swêdî. Yê 2012 çiriya duyê 2012 teqrîben 541 milyon dolar firê kirin. Piştî hingî jî firê nekiriye ve şayiste. Boçî çukî hikûmeta Herêma Kurdistanê hemî eqd û girêbestê dixwe. Bêyî wan e. Bêyî wan teb'en ser binemayê evadî, binemayê çi dibêjinê. Û boçî teb'en ev şayiste ragirtin, evel dîv raporta Dîwanî Çavdêrî Darayî li Bexda, Ewan îhtiraz kir gotê êdî divêtin yek dolar bo hikûmeta Herêma Kurdistanê neçît çunke îltîzamatê di xwe dareyî yê cêbecê nakin beramber merkezî û wê li 17 sedê jî ya cêbecê nakin. Lewra ji ber vê yekê serekî ev ye hikûmeta Iraqê berdewam daxwaz kir gotê divêtin ev eqd û girêbestê di hikûmeta Herêma Kurdistanê yanî gotê heke bi rêka me dîs nabin divêtin gel distûrê Iraqê biguncin û îdareka mişterek û ya hevpişik di navbera hikûmeta merkezî û hikûmeta Iraqê, hikûmeta herêmê de bête kirin, yanî bi rêkeftin bête rêvebirin. Eger ne rastî teb'en hingî teb'en me me zanî yanî ev ceresa xeterê ye. Eger ne teb'en ew bî budceya Herêma Kurdistanê hate birîn 2013 heta vê gavê. Lewra ez dibêjim hikûmeta Herêma Kurdistanê tecrûbeka dîr û dirêj heye gel van kompanya, gel van enewa. Ev 2007 heta vê gavê Seydayê Bilbil Xeletî bi xeletiyê em ê çareser dikin. Yanî bi xeletiyê bi xeletiyê em ê çareser dikin. Ji ber vê yekê jî bi rastî min bi xwe emel çi cara van girêbestê di hikûmeta herêmê nîne digel van kompanya. Pisyar ew e diktor, yanî encamdana girêbestên êk dîv êkî digel vê kompanyê û gel kompanya dî û neguhdan digel hikûmeta Iraqê yan em bijîn ne rêkeftin digel hikûmeta Iraqê ser esasekê wekî ku cenabê te gotî. Çend dilsengî hikûmetê kêm diket û di heman dem de çend dil bihayê nefta herêmê jî kêm diketin. Manê ev e yek ji kêşeyê serekî di navbera hikûmeta Iraqê û hikûmeta merkezî ew e se sera neftê rêk neketine. Yanî wextê ez. Heta kompanî bo kompanî jî çend dil em bijîn senga hikûmetê Vê cavê gavê hema tu tu hema girê besa Rosneft vê gavê bike mînak digel hikûmeta herêmê. Aya welew min bîdayetê gote te, destpêkê min gote te teqrîben ev rêkevnawa teqrîben çarçovê 200 lapera de ye. Yani heta vê gel dest me nekeftiye. Aya hîrkatiyê tu belê belê aya hîrkatiyê tu ne vê ca berê hingî danûstandin hatibûne kirin teqrîben meha şibatê heta nûke. Aya heta vê gavê bes me divêtin vêrê tekîd keyn. Aya hikûmeta Herêma Kurdistanê li beramber ew sê milyarê ku Rosneft pêşwext dê dete hikûmeta Herêmê dê bi çendê neftê firoşte we û ew dê çendê firoşin. A kêşeke li vêrê de ye. Yanî bi texmîna min heta vê gavê 10 heta 14 dolara teqrîben em neftê erzantir firoşîn ji hikûmeta Iraqê. Yanî wextê hikûmeta Iraqê bi 38 de difirot ya me bin 27 de dihate firotin. Sala 2016. Noke jî hikûmeta Iraqê teqrîben yanî li 49 50 ye teqrîben 41 42 difiroşît em bil sîha da an sî 31 difiroşîn. Û lil'ilm bo melûmata bo hewên berêz bêjim, ev e mudê şeş heyve heta nû kel heyve 11 heta vê gavê Wezareta Samanê Siruştî cur'et nekiriye raporta xwe ya heyvane derbêxît. Yanî seydayê bilbil, yanî heger kem û kurî hebin et rêvebirina sekterekê muhîm de, yanî ev e rexneka babetiya ne em bikin, rexneka avaker. Ez wextê vê gavê rexnê li te dikim wekû hikûmet wekû ew divêtin tu sîngekî berfireh werbigirî. Werbigirî û bi min ronkirina bidey. Aya çima şeş heyva de tu raporta xwe dernekey ki aya te bi çendê firotiye, kemiya te bi çendê firotiye. Panê vê gavê diktor em bêjîn bihayê neftê jî girantir lê hatiye. Viya ba bû wê destpêşxerî jî ba û cur'eteka di jî ba belê belê. Ne merema min palderekî dî ba ku belaveke de. Pitir han derba bo hikûmetê ku şef pitir şefa ba digel xelkê xwe Dilê xelkê xwe xweş kiriba. Aya ve şeş heyve. Boçî Wezareta Samanê Siruştî raporta xwe dernekiriye? Heker vê gave reqemekê bi deme hengo, reqemekê, yanî li çar heyvêt vê dumayekê de, yanî heta heyva çar, destpêka heyva pênc, teqrîben vêrê bayê sê trîlyon û eger dîf wê texmîna ku ew dibêjin 600 bermîl, 600 hezar bermîl rojane firekîne wekû muedel, wekû têkra, li vêrê teqrîben bîte sê trîlyon û 888 milyar dînar. Yanî ew moçeyê van çend heyva day, sê moçeyê dayîn, teqrîben bîte yek trîlyon û 240 milyar dînar. Yanî kewate li virê du trîlyon û 648 milyar mîne be. Heke dîf ew hesaba wan gotî. Heger ya wan a jî gotî. Teb'en ev ev belav nekiriye. Bihayê kêm jî. Belê belê heke ev bihayê ne wekû çarêk moçe wextê dayî. Ka vî bihayê kêm jî firotî teb'en ekîd. Ekîd teb'en bihayekî kêm neftê firoşin û nefa temaşê bijme te ya herac kirî sîkên cîhanê. Bawer ke Îhtîmalek gelek gelek kêmtir jî firoşin û bes îlan nekin bo reya giştî. Ez xwe yanî ya şikê de. Çikî wextê li welatekê şefafiyet tê de nebît. Midê şeş heyva de ev wezareta giring miletê te li qeyranê de. Qeyran dîf êkê, mianatê di vî xelkî, hejarî, birsî, bêkarî, nedamezrandin, nebûna xizmetguzariya, nebûna proja. Tu cur'et nekey şeş heyva de raporta Wezareta Samanê Siruştî belav key. Ez bêjim hema xilas bû yanî divêtin vê ca xelk hakim bît, xelk vê ca rexnê biket. Bes rexneke ava kir. Taban em dayman tagirê hindê ne rexneyê ava kir bît. Aya hikûmeta Herêma Kurdistanê, aya Wezareta Samanê Siruştî boçî tu cur'et nakey van şeş heyva de yek rapor derkey da xelkê me aşna bît ke aya te bayê çendê neft firotiye, Firotiye, çend pare te danaye, çend pare hatiye, çend pare gotiye. Lê demekê de seydayê bilbil. Em ê dibînin teqrîben pitir 600 hezar bermîla tête firotin. Ji bilî ew nefta çît bû palavgeha. Ji bilî ew dahatê nav xwe yê ku tête komkirin ji xelkekê. Ji bilî ew nefta neçîte ser boriyet hikûmetê. Îca ewa tankera ye wekû bijîn tankera û palavgeha ew bû îhtacê da xwe yê. Û ya dî jî dahatê nav xwe yê teqrîben hudûdê sed heta 150 melyon dolara ye heyvê. Çikî zerîbe vê gavê ya zerbî sê kirî. Here vê gavê baca berî 2013, baca berî 2014 heta nûke ferqeke sî sedê ye. Heke te sed dînar berî nûke bac daba vê gavê 300 dînar e ji te welgirin. Heke te melyon daba vê gavê sê melyon e ji te welgirin. Yanî kewate li vêrê çi miberirekê yanî qenaet pêker nîne ku ev rike hikûmeta Herêma Kurdistanê Zor baş e. van melûmata li xelkê xwe veşêrî. Zor baş e. Em Û baweriya te bêt bo dimayî ser vê sehbeta me Zor gotî. Heger hikûmeta Herêma Kurdistanê ya şefaf nebît van beyanat û datayê xwe de, piştrast bi eve karîgerêkan gelek mezin dikete ser sim'eta darayê hikûmeta Herêmê û îhtîmalek di tesîreka siyasî jî hebît ser mewqifê Herêma Kurdistanê. Nekiriye heta vê gavê ew ên cenab. Dê ket û dê ez eger nekiribî jî dê ket Ewropa şerr çike ev Ewro ke em ê di bere findek pirsê di giringtir çîn. Mesela referandomê hat rêkê de, mesela hilbijartina hat rêkê de. Yanî ez nizanim yanî hikûmeta Herêma Kurdistanê bi çi şêwe heta nûke ya berdewam e ser va ser îdarekirina faşîlane ya sektorê petrolê. Zor. Û vê lê di çawa şefaf bît ema dadû me sewê sehbetê. Belê. Du tiştên giring yê tên ku ev roke vî kertî tu pêxiye çarçovekî muesesatî de. Yek, yasa neft û gazê tu cêbecê bikey, yanî herfiyen tu cêbecê bikey û ya duyê jî tu yasaya dabeşkirina dahatên neftê tu wê jî cêbecê bikey ya ku li vê dûmayekê wekû yasa reqem 13 ya perlemanî tu vê dûmayekê yanî berî perleman tûşî vê kêşeyê bî hate pesendkirin. Heger van her du yasaya Hikûmeta Herêma Kurdistanê cêbecê biket biya vê petrolê de, dê şefafiyetê pitir detê, çunkî gelek hîrkatiyên nav her du yasa de bi rastî ev hîrkatiye hemî salihê xelkî dane ke bêne cêbecêkirin. Bes boçî cêbecê nakin? Çunkî pişkeka mezin diçît bo dahatê xelkî. Hal vêrê bo nimûne di yasa neft û gazê de hikûmeta Herêmê bijî 10 sedê divêtin wekû sermaye biçîtin bo Hawlatiyên Herêma Kurdistanê de heft sedê divêtin biçîtin bo meselên wekû şê bêjin xir reqem vêrên me yê teyn. Heft sedê divêtin biçît bo ew kar û barê ku girêdayê rewşa jiyara xelkî ve. Ê ku nîv sedê divêtin biçît bo tewîzatê rejêma berê yanî çend xelkek enfal e, xelkek mala xwe zerarmend bûye. Yanî kewate li vêrê 10 sedê, heft sedê, ê ku nîv sedê ev e xir nisbeyê dabeş kirîn ku çarçovê wê yekê de di xizmeta hewlatiyan de ne. Û her wisa wekî dijî sindoqa dabeşkirina dahatê petrolê seyda li vêrê xelkekî dê beşdar ket Di biryara siyasî de, biryara aborî de hikûmeta Rêmê wextê ez şêm sehma bikirim hikûmeta Rêmê wekû hewlatiyek, wekû tu şê, wekî zarokek şêt, wextê pîrek, kalek wextê şêt ev e xelk dê beşdar bît di çêkirina biryarê de di Herêma Kurdistanê de. Ev ji teb'en dê pitir binemayê şefafiyetê xurt ket, pitir binemayê dewletbûnê, binemayê muesesatbûnê bes eger nekin vî car nizanim. Zor baş e. Diktor, berî nûke û heta vê gavê jî gelek deng û li ser wê em bêjin rêkeftinê hene, Wê îmzayê hene ewa digel kompanya dane xaza îmaratî hatîne encamdan. Boçî em nabêjîn çinku gelek cara dihête diyarkirin heta ji layê dezgayên ragihandinê yên cîhanî jî ve ku dane xaz dê skalayek yan em bêjîn tomar kiriye li ser hikûmeta Herêma Kurdistanê û filan rojê dihête encamdan ew skala dê dadgeh rûyinte xwarê û hikûmeta Herêma Kurdistanê hinde milyon trilyon niza çend Dolara dê dete vê kompaniyê belê belê e. Yanî tu nabînî ev ev e tiştekî rast e yan ev e tişteke em bijîn çêkirî ye yan jî heke rast bît ev parê ku hinde heyve kar pê tête kirin û neft pê tête firotin bo dane xaze çî tewîza wê ya ku em bijîn ew li me daxwazin. Ew xesaret ya me pê neytî. Ez xwe nizanim heta wê gavê dana xaz çi kem û kurî kiriye li girêbestet xwe de li gel hikûmeta herêmê. Yanî ez xwe dibînim çi kem û kurî nekirîne. Rastî. Çikê li 2007 li meha çar heta nû ke ewan dest bi vî projeyê kirî û kêşa serekî ya ku li vêrê de heta berêz Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî berî çendeke amaje pê kir piştî wefd et Rûsya zivriye ve piştî ev girêbeste digel Rosneft kirî bi aşkirayî got em zanîn ka ew çi dest bû yê pişt vê kêşa dana gaz mebesta wî teb'en hikûmeta Iraqê bûye. Çikî wekû min bîdayetê amaje pê kirî destpêka axivnê di xwe de Destpêka vê dîemê amaje min xaleka giring kir ew jî hikûmeta Iraqê viyaye ku neho hingî li 2007 wisa hazir kir ku hikûmeta Herêma Kurdistanê jî dê eqdê wê ku eqdê xidmê bin ne eqdên mişarikê û pişikdarî pêkirina kompanya bît et berhem înanê de. A kêşeke li vêrê dabûye li 2007 hêşta mesele îklayî nebû û hikûmeta Iraqê berdewam şayîseyê danaxaz yê dayn heta 2000 teqrîben 12 berdewam şayîse û misteheqatê wê yê dayn. Lewra li vêrê de Hikûmeta Herêma Kurdistanê ew neşiya îdarekirina vî vî vê xazê biket ya xaza ku hatiye berhemênan bi herdu mihetê Hevlêrê û Silêmaniyê û neşiyaya tezîr ket li wî serdemî de. Heta vê gavê xaz tezîr nekiriye Hikûmeta Herêmê. Lewra ez bêjim tu dê çawa vê gavê protokolekî digel kompanyekî ke ku te berhevî nekiribin bo hinardekirin û dîtina bazarî bo wê xazê. Lewra vê dûmayekî heker meha jî hebî teb'en gel kompanyeka Tirkî yê di rê keftîn. Ku heta du meyka 2018 gaza yanî gaza Herêma Kurdistanê hinarde bikin yanî tetwîr bikin li vî biyavî de. Eşnî teb'en piştî çend saleka eşnî tezir ken ku înnehu di kêşe tezîrê de hebû evê de hebû. Yanî me hezir kir ku înnehu bi tenê bo mehetatê dikare bêye, wîzgehê dikare bêye. Ev kêşeke vî rengî nîne. Teb'en ev şayîsê van kompanya dikevine serê ku dê iltîzamat peyda bin û dê berdewam Li dadgeha skalayên me kin û li mihafilên nêvdewletî dadgehên skala û hikûmeta Iraqê jî teb'en dewr hebûye di vê yekê de bo azirandina vê kêşê û îhtîmale ez dîr nabînim hikûmeta Iraqê destê de hebît bo azirandina vê yekê û bo wê çendê kompanya dana xas li dijî hikûmeta Herêma Kurdistanê bi kar bînin û berdewam iskala li me biket. Çimku em bêjin rêka wê dane bû. Ez tişta dîr nabînim çimkî gelek şayîseyê dayînê piştî hikûmeta Herêma Kurdistanê şayîse nedaynê û kêşeke pitir ji vê hate şarandin piştî 2000. Çiriya yekê ya 2012 wextê sehmê di kompanya Dana Gaz 21 sedê hatiye xar piştî ehdasên Misrê û nakokiyên berdewam di navbera Hevlêrê û Bexda de. Yanî ev kêşe berdewam hebûyne yê Dana Gaz ev ev kêşa peyda bû ya Dana Gaz. 2012 heta nûke eltîzamatê xwe yanî cêbecê nekirîne û şayesteyê xwe darayî wel negirtîne. Lewra şayesteyê darayî wextê wel negirtî teb'an ev dê bikevîte serê ku dê ribih çîte ser ji ber vê yekê berdewam li her skalayekê ev rûkeyê mehkema li hikûmeta herêmê dikin wekî em wekî meselan tebkaneyê yê dibet beneve û gola dikene me û salihê we de biryar derdikevît. Me navbirek heye doktor, paşê em dê timamiyê deyne êvara badînan. Piştî navbirê timamiya êvara badînan e. Da ku ji germ û havînê dîr kevî, eger te divêt havîna te di seqayekî aram de bît, Mobarîda Norsaya Seqerê Eslî bi kar bîne. Mobarîda Norsaya Seqerê Eslî piştî ew serkeftina mezin a sala par bê dest xwe veînay, ev sala jî ji baştirîn kualêtî keftiye bazarî. Digel hindê me daşkandin di bihayên xwe de kirin ji ber rewşa aboriya Evrûke. Mobarîda Norsa bi qebarê 7.5, du water pump û sê water pump, qebarê 4.5, sê water pump û du water pump, qebarê 2.5, du water pump û êk water pump, qebarê êk û nîv, êk water pump. Pilêtê mobarîda seqerê eslî dijî jengê û dijî germatiyê ye. Herwesa mobarîda seqerê eslî du sal gerentî ye. Mobarîda Norsaya eslî bê kêmtirîn wiza karebê kar diket. Birîkarê serekî li Dihokê pêşangeha gar e. Nav û nîşan, Dihok Taxê Zûzan nêzîk Banka Metîn. Kargeha spiyatiyên bereke bi nav û tamên xwe ve bereket e. Berhemînana spiyatiyan bi ciwantirîn û paktirîn şêwaz, bi baştirîn amîrên pêşkeftî, berhemekî saxlem ê te berhemînan. Rojane kargeha bereke 50 tanê spiyatiya berhem tînîtin. Krêm, ava mast. Her wisa çendîn qebarên mastî. Berhemên bereke ji parêzgeha Duhokê bo hemî parêzgehên Iraqê dihête hinartin. Duhok Domîs li pişt rêveberiya hatinûçûnê. Bereke. Temamiya êvara badînan e. Diktor, me destpêka programê xwe de behsê hindê kir ku gelek cara tête gotin heta ji layê xelkî ve û bispor û şarezayên wekî cenabê te jî ve Ku xelkê Herêma Kurdistanê deyndar e, hikûmeta Herêma Kurdistanê deyndar e, tête gotin ku dibît xelk heta nêzîkî em bêjîn 50 wereqa 5000 dolara her kesek her tagekê Herêma Kurdistanê pîr û genc û law û jin û mêr ve deyndar e. Ev e çend rast e? Barke heta nûke yanî kêşa serekî me li vêrê de çi ye mamosta yanî reqem û yanî siyaseta hikûmeta herêmê ya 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 şaş e ne ya şefaf e. Ser ray vê şaşiyê jî em deyndarî ne. Yanî ne ya rûn e ku ne û belê belê teban me reqemê li ber dest heye me gelek yanî îstîhadatên me xirvekirina kom melumatên me pêzanînên me. Dîf lêdwanên ku ji hikûmetê derkevin. Li vêrê wêra he û vê kompanyê û li dîf teqdîrat û dîf teban me reqemê heyîn. Bes aya hikûmeta Herêma Kurdistanê va reqema di sexû kete mal an ne? Manê kêşeke eve ye. Bîtin hizir neke ku ev axivna wextê gotin dê şaraza hebin va axivna kom bên Axir kêşa serekî çi ye? Vêga va reqema diyar bikin em îhtîmale şikayetê li Doktor Haşim Zêbarî bikin bêjin wella melumatên ne rast yê belav kirîn. Ê baş e kewate madem ne rast in kewate yê rast bidene me. Da em bişên yanî giftugoyekî bi ser bikin. Baş e ma nere şûlê me ye em wekû abrînas wekû yanî pevekî dê vî şûlî kete kir. Em em va rastiya bo xelkê xwe nebêjîn. Em rênmayê baş nedayne hikûmeta Herêma Kurdistanê bo baştirkirina jiyana xelkî. Tehlîlatê tosa bû nekey. Yanî van tehlîla, van vekolîna başe pakî dê ket. Yanî kesek heye li Merîxê bêt bo me va tişta biket, kesek nayêtin. Lewra yanî Seydayê Bilbil wextê hikûmeta Herêma Kurdistanê cüret neket reqemê deynê di xwe diyar ket bêjtê babo deynê min hinde ye, parê min hinde ye, hinde ez qerzdar im. Yanî wellahî heker îhtîrafê biket bawar ke dê cihê rêz û teqdîra xelkê Herêma Kurdistanê bî. Boçî? Çimkî xelk dê zanî tu goyne û îhtîraf kir. Îhtîraf kir û dan pê dan kir û şaşiyet heyne di girêbasê petrolê de, şaşiyet heyne meselê. Fermanbera da. Belê belê. Moçê fermanbera, moçê bindîwara û ev nerêkiya serfiyatê di hikûmetê benîn û ke û hederdana samanê giştî ev e xir wextê tu îhtirafê vê çendê dikeyî. Ev e dê te êxte ser sikekê rast ku tu pêdaçûnekê van xeletiya bikeyî. Bes vêga vê vêga bêjim hikûmeta Herêma Kurdistanê 28 milyar dolar e deyndar e, kî dibêjît we ye? Aya kî dibêjît rast îş niye? Bes vê rê dendek amaje pê bikem. Yanî vê gavê eger bes moçê paşekewtê fermanber a. Yanî vê gavê wextê ez fermanber bim, tu fermanber bî. Evel 2016 heyva yek heta vê gavê paşekewtê li me birin. Aya heyekê teqrîben vê gavê çar, pênc, şeş melyon teqrîben ê dikeftine ser hikûmetê wekû deyn. Yê li hemiya kêmtir ê diktor. Yanî li vê rê bes paşekewtê fermanber a heker reqem hîsabekê bo her fermanberekî veken û heqê fermanberî ye ji vê gavê. Gelek car hikûmeta Herêma Kurdistanê nabêjît wellahî ev ev pare nayê te hederdan. Belê di her deyne. Di her deyne we. Belê belê. Baş e kerem ke pa di reqem hîsabekê bide min. Reqem hîsabekê bide min bila xalî bît bila banqê reqem hîsab min hebît. Bila sindoqa min çî têda nebît wekû balans. Bila êk dînar jî têda nebît. Bes ser xwe bike mal bîje reqem hîsaba te hende ye li banqê de. Reqem hîsabê nade te kesê. Lewre vê gavê ev paşekewtê fermanbera moçê fermanbera eke ez şên bîrme te bi kêmî ve bûye 4 milyar û 400 milyon dolar. 4 milyon û 400 milyon dolar. Ev e paşekewtê moçê fermanbera 4 milyar û 400 milyon 400 milyon dolar. Dolar. Belê. Qerzên belênderên navxweyî yek milyara pitir e. Ev e belêndera, teban belêndera yê Silêmaniyê, Hevlêrê, Duhokê. Vê gavê çendê bû belêndera selef dikin heyvane. Berî nûke we'dek dabû yê gotê sîh sîh melyona dê heyvane bû ez selef kin. Vê gavê kiriye deh melyon. Yanî her sê par her çar parêzgeha gel Helebçe deh melyon dolar bi tenê bo meşarî'ê belêndera û teban belênderê hey Camêrî îhtîmal e melayînayê serf kirî, parê xwe kîsê xwe yê day, projeyê cêbecê kirî. Xelkekê yê dawa parê xwe jê dikeyn, ew dî para ji kî veynît? Ma xêr ev ke hikûmeta Herêma Kurdistanê destê van belêndera jî bigirît bi edalet da ew jî bişên proja cêbecê bikin, xizmetguzariyê bikin, miqawelatê xwe cêbecê bikin van tişta îltîzamatê xwe. Şayeseyên kompanyatên neftê teqrîben heta çar milyar dolaran e. Qerzê welatê Tirkiya yek milyar û 200 milyon dolar in. Ev ê Tirkiya, Tirkiya bi xwe. Qerzê kompanyatên navxweyî çar milyar dolar in teqrîben. Kompanya dana gaz teqrîben du milyar û sed milyon dolar in. Wergirtina parê pêşwext ji kompanyatê cîhanî yek milyar û 600 in. Qerzê di bankên navxweyî çikî li bankên navxweyî jî ev bankên ehlî ye vê navxweyî gel yê dî teqrîben hidûdê 12 trîlyon dînara yê lê kêşayî. Teqrîben bine heşt milyar dolar, heşt heta heşt heşt heta neh milyar dolar a. Wekî dibîne 12 trîlyon dînar. Yanî sercemê van deyna seydeyê bilbileke em lêk den teqrîben dê xwe nêzîkî 28 milyar dolara den. Baş e, dirist in, baş ev reqeme dirist in, dirist nîne. Baş e hikûmeta Herêma Kurdistanê. Boçî em bi elenî tu nabêjî wellahî deynê me hende ye da em bişîn yanî gengeşekê û danostaneyekê ser bikin. Girîman we ye. Baş e, çi xota û plan heye bo çareserkirina wê daneveya dengî? Zêdetir nebin hemû Ev tehlîla cenabê te ji gotî ku nehu teb'en dîv dîrasekê hate kirin. Ev rûke deynê Iraqê gel deynê Herêma Kurdistanê heke tu bînî berawird key Zor baş e. her takekê Iraqê li bin destê hikûmeta Iraqê sereray ew kêmasiyê di hikûmeta Iraqê heye û ev şerê DAIŞ'ê û ev filan bivan her takekê heke tu deyna dabeşî jimara xelkî bikey her takekê 25 wereqe dê berkevît. El Herêma Kurdistanê her takekê 50 wereqe bedkevît. Yanî 50 wereqeyê dikevtiye ser vî milê û ser vî milê te û ser ser her şanê her xelkekê Kurdistanê, her takekê Kurdistanê. Yê te ev welate te bin deyna vekir. Yanî va deyna eker girêman tu salane du milyara ji deye ve, du milyara, ez barim heta 2033 tu neşî vî pareyê hemî bideye ve. Yanî heta teqrîben 14 15 salê dî. Ê baş e ve kî dê baca wê det? Kompanya Rosneft eqda wê heta 20 salê dî ye. Yanî ev 2017 heta 2037. Heta 20 salê dî. Aya boçî em dê baca wê din? Kî dibêjin meselen nefit piştîngî nabîte sil'eka stratejî, bihayê neftê bilind nabên. Welew ez dîv teweqeatê min, teweqeatê min û piştî me pêşbîniya hemî raportê nêvdewletî kiriye. Teb'en nuqteka gelek muhîm e. Datayê Rêxirawa Wiza Cîhanî, datayê Rêxirawa OPEC, Hikûmeta Iraqê, ev neftê welatên neftfiroş taybetî Siûdiye hemiya texmînatê wan çi dibêjin dibêjin heta sala 2019 jî piştrast bin bihayê neftê nagihîte bi heftê heştê dolara. Ê kewate yanî heta sê çar salê dî ez teweqe nekem bihayê neftê bigihîte heştê dolara. Baştirîn ehwal da wek ku em bêjin wek dîf raporta. Û piştî hingî? Baş e ez dê çi îstîfade Rosneft bikem vê eqdî da ka bêje min. Yanî dê çi dete min van van sê sala van çar sala da. Layenekî dî Seydê Berêz. Êk ji vekolînê dît ku berî çend rojeke derkeftî li navendeke cîhanî ya merûf. Bêjî sala 2040 ê noke teben hecmê telebê cîhanî ser petrolê 90 melyon bermîlin rojan e. Bêjî sala 2040 ê dibîne 72 milyon bermîl. Yanî 2040 ê hêjta dê telebê cîhanî yê te xwar. Boçî? Çunkî taqa şemsî û mesadirê diyê taqê û serçaweyê diyê wizê dê pêş kevin û teleb hêdî hêdî li ser neftê kêm bît. Aya me çi berhevî kirîne bo heta 2040 ê? Me çi berhevî Aya me heta vê gavê berhevî nekiriye. Boçî hemî sekterê diyêt aborî me feramoş kirîne sekterêt aborî me kiştûkal nehêla me pîşesazî nehêla me geştûgozar nehêla me sermayê beşerî pêş neyexist me ev sekter hemî pêş neyexistin 24 saet heme em ê em ê hatine girêdanê sekterê petrolê ve hema neft û petrol baş ev e ne xwekuştine ne ev întîharek e. Ne hemî pêşbînê cîhaniyê diyar dikin ku înnehu nefet nabîte sil'eke stratîjî li paşerojê de. Boçî me pişta xwe pê germ kiriye 99 sedê. A li vêrê hikûmeta Herêma Kurdistanê wextê dibêjim ya şarezaniye di vê biyavî de ya şarezaniye çikî pêşbîniya naket bo bo 20 salê dî, bo 25 salê dî, bo 50 salê dî mujtemaatê serkeftî Seydê Bilbil, welatên serkeftî, hikûmetên serkeftî hemiya databêsa heyî, qaîda xwe ya beyanata heyî. Heta 50 salî dizanin reqemê dinyayê di çileyên em mueşiratê aborî, pêverê aborî. Şolken bo neweyê dîv da. Şolken bo wî newe û bo bo neviyên me yê ku piştî 50 salî dîbin aya me divê jiyana we çawa xweş keyn. Me heta ema spêdê heta nîvro bi qetiyet Xwedê Kerîm e û ew rojê heta sibehê qetiyet dibêjin Xwedê Kerîm û Rehîm e. Taban van tiştan naçîde serî. Bi rastî siyaseteka xelet e ya hikûmeta Herêma Kurdistanê. Yanî çavê hikûmeta Herêma Kurdistanê lê heta bermîleka neftê difiroşît, Xwedê kengî şêt bermîleka neftê firoşît heta bi şêt çarêk moçê bide te fermaberê xwe. Xelk gelek keyfxweş bû dema ku zanî em bêjîn gaz giran bû heqîqet xelk keyfxweş bû li cadê xelk keyfxweş bû li ser şaşa wextê derkeft lê dîmayê em bêjîn ew keyfxweşê jî çi dirêjî nebû çimku di mifayê xelkî de nebû heqîqet. Doktor em dê behsê wî pareyê keyn ew ê pêşwext hikûmeta herêmê ji kompanya wergirîtin. Tê te gotin ji layê gelek kesa ve û şaraza ve dema rûniştin têne kirin. Hikûmeta Herêma Kurdistanê va girêbestên êk li dîf êkê digel kompanyên biyanî diket sebebê çi armanca serekî ya êkê ku pareyekê destpêkî werbigrî piştî hingî dikîrê re zirav bû diktor tu wêrê re dê qetiyê tu xilas û çû. Çend rast e ev? Axir taban monê hikûmeta Herêma Kurdistanê heta vê gavê ev tiştê kirî. Monê ji ber çi serkeftî nebûye. Ha vê gavê li dîf eqdê Rosneft sê milyar dolara pêşwext dê li hikûmeta efû dê li kompanya Rosneft wergirît. Hikûmeta Bes herêmê dê beramber lê da wergirît. bes beramber da diyar nekiriye aya neftê dê çendê firoşte vê Rosneft. Neftê Û dê dê hemiyê de kengî tê û teweqea kirî jî Seydayê Bilbil. Baş em girîman ku înehu ev sê milyara dane hikûmeta Herêma Kurdistanê. Manê sê milyareke tu dabeş key bo ser mûçey Yanî vê gavê mûçê ev çarêka mûçê ye ku dene fermanberên hikûmeta Herêma Kurdistanê, fermanberên me teqrîben her heyvê hikûmeta Herêma Kurdistanê mihtacî 430 heta 450 milyon dolar e vî çarêka mûçe. Kewate wextê van sê milyara wergirî bî mane ke dabeşî şeş meha bikey, şeş heyvê mayî sala 2017 Kewate divêtin tu her siyê heyvê wextê digeyîte serê vê divêtin tu mûçê fermanbera bideyê. Dê dirist. Heke dîvê teweqaat te bît, dîfe wê bît. Bes hingê dibêjin vê gavê qudra Rosneft ya dibêjît ku înnehu şiyanê hêla boriya ya hikûmeta Herêma Kurdistanê nageyîte 700 hezar bermîla naborît. Yanî neşêt rojane pitir ji 700 bermîla hawirdey benderê cîhanî û bazarê cîhanî biket. Kompanya Rosneft dîv eqdê dibêjît heta du mayka 2017 dê welê kem hikûmeta Herêma Kurdistanê bişêtin rojane melyon bermîl melyon bermîlên neftê firoşît. Berî saleke aştî hewramî ji xweşiyê dibêjît heker em melyon bermîla jî firoşîn ev qeyrane çareser nabît. Dê baş e were vê tenaqizê bo me hel ke. Heqet min wêrê geleke bawer pê kiriye. Manê manê seydeyê bilbil manê axivne Girîngtirîn wezaret li Herêma Kurdistanê dibêjît em keyne melyon jî qeyran çareser nabît. Ê pa bo çêng dibêjin were kompanya rûs bo me bikeyne melyona. Baş e pa heker hingû çareser nekir ev kêşe. Û lîl'ilm min wekî bo cenabê te diyar kirî berî nûke. Hemî pêşbîniyê di van rêxrawê cîhanî, navendê di vekolîna cîhanî hemî diyar dikin ku înnehu nefet êdî se'ra wê û se'ra bermîlê nagihîte sed dolara. Zêdetir bilind nabît yanî. Nagihîte ev rûke Amerîka tehekema vê vê meselê de kirî. Nefta kevra hey, mexzûnê xwe yê neftiyê hey. Yanî wextê welê tê neft bilind bît ew yekser dê nefta kevra înte wicûdê û dê mexzenî veken, mexzûnê xwe wekû gencînê, kûgehê. Kûgehê petrolê hey wê. Zor car. Û welatên cîhanê jî bila em bîr nekin seydayê bil ber evrike xwe Iraq û Herêma Kurdistanê bi tenê neftê nafiroşin. Her evrike nefta li Efrîqya tête iktîşaf kirin. Li Botswana, Gînya, Angola. Yanî Angola jî taban êk ji wan tecariba û tecaribê faşil kiribûn gel kompanya Egypt ya Îtalî û çendîn kompanya tê dî ew jî eqdên mişarekê hebûn. Endonezya jî sala 66ê yekem dewlet bû wextê eqdên mişarekê kirîn wekû eqdê Herêma Kurdistanê. Her du dewleta îstîfade nekiriye. Başa Em ê bi rêka wa çîn. Başa hikûmeta Herêma Kurdistanê, başa tu nabêjî başa hindek dewleta berî me. Yanî ev corê di eqdayê kirîn gel van kompanya corên mişarekê em bêjin. Çikî çar newê di eqdayê teyîn. Aya boçî evan dewleta serkeftin dest veneyîna. Xelel li wan bû an xelel li kompanya bû. Xêr e Seydayê Bilbil em bi xwe bend û îbreta ezmûna wan bigirîn. Yanî dabişîn karê xwe bikin, dabişîn ew bikin. Hikûmeta Iraqê eqdê wên xidmê ne, dibêjin eqûd il xidme. Dîv nisbeka mieyen dine kompanya. Em zanîn nabîte hander ku kompanî gelek bên ew ê kin. Bes aya hikûmeta Iraqê êk roj moçê xwe texîr kiriye, moçê fermanbera nexîr. Ê kewate yanî jiyana wan adî ye bi rê ve çî, tebîî rê ve çî. Ne gelek em bêjîn harîkariyên dijî yên darayî. Me îhtîmal e ev tişta me hemiyê kirî du dafî me hebûn, du palder me hebûn wekû hikûmeta Herêma Kurdistanê. Êk ev e bo ku neho berê kompanyatê cîhanî bidete Herêma Kurdistanê da Kurdistanê wekû Aştî Hewramî bêjî da pêxîne ser nexşê siyasî yê cîhanê wekû neftê. Yanî wekû meseleka siyasî gene ew ê dî. Ya duyê jî Eger tu vî cûre eqdê mişarekê digel van kompanya hemî kompanî miste'nî ne bên we beremînanê bikin û harîkariya hikûmeta Herêma Kurdistanê bikin. Yanî hikûmeta Herêma Kurdistanê du merem pê hebûn. Her du merem jî cihê xwe dabûne. Bes şêweyê van girêbesta û teamilkirin digel van girêbesta û îdarekirina van girêbesta kêşeke a li vêrê daye. Lewra neşiyaye çar serkeftinê bi dest ve bînît û gel min dêj da hemî sekterê diyêt aboriyê firamoş kirîn. Wextê tu bînî bes îhtîmad û piştbestin petrolê, Taban dê me berevan Mirov gelek cara dibêjin ev eqdê têne kirin û ev em bêjîn imzayê têne kirin tenê bo hindek ku hindek navên dîl herêma Kurdistanê zêde kin û em bêjîn Û Seydayê Bilbijî gela xwina te baş e van eqdê tu wisa yê mezin yê stratejî baş e di demekê de ne perleman te heye çavdêriyê bike ne dîwana çavdêriya dareyê heye ne ku dengeka nîştîmanî heye yanî her evrike bi deyan Yanî çendîn fraksiyonê perlemanî evrike îhtiraza derbirî, çendîn ehzabê siyasî yanî kewate rapirsî bi xelkekî nehatiye kirin. Rapirsî cihetekê mueyen nehatiye kirin. Rûniştin ser nehatiye kirin. Perleman mercee ku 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 bişêtin razemendiyê ser hindek ewe piştî dîraseka kîr û wird û ya hîr û deqîq Bes hikûmeta Herêma Kurdistanê dibêjtin encûmenek heye ku dê ew biryarê detin yanî. Axir encûmenî ew selahiya nîne dîv destûrî. Ew selahiya nîne. Zor baş e. Diktor dayê min her hinde bû heke cenabê te peyveka dî mohêke bî tu şey kere. Wellahî peyva min a dûmayekê eve ye ku hêvîdar im ku neho ev cûre dîdare berdewam bin bo mesela van belê bo şirovekirina van pêşdaçûn û van mijarê tên yê peyda dibin. Em hêvîdar în ku hikûmeta Herêma Kurdistanê teb'en welew em hêvîdar în bes ez xwe dibînim ez min emel jî pê nîne ku bike çikî serborek du serbor sê serbor çendîn serbora da hikûmeta Herêma Kurdistanê îstîfade li xeletiyê xwe nekiriye. Lewra em bêjîn take rêk bo serkeftina her girêbestekê tu bikey bila tiştekê teb'en xwe tiştekê yanî kêm nîne. Kompanya Rosneft Seydayê Bilbil heta 20,000 fermanberayê teyîn. Kompanya Rosneft milyarahata pareyê heyî. Zor çav. Îlaqatê tu yê nêvdewletî yê aborî dixurtin gel çendîn welatan. Em bêjin teb'en ev wekû rîdan rîdaneka teb'en sade nîne, rîdaneka giring e û mehmiya pê xweş baş e. Ku ku kompanya Rosneft bikarîtin şol biket li Herêma Kurdistanê û xizmeta sekterê petrolê de Herêma Kurdistanê. Û duwem tişt teb'en Rûsya jî dewleteka mezin e wekû balansa hêzê careka dî hikûmeta Herêma Kurdistanê dişêt balansa hêzê Zor çav. Ragirît digel Emrîka û mabeyna Rûsya û mabeyna Îranê û mabeyna yanî ser biyavê petrolê de. Lewra wekû rîdan ya muhîm e bes divêtin vêrê hikûmeta Herêma Kurdistanê bizanîtin îdara van ewa divêtin dîraseka deqîq bo biket û careka dî hêvîdar im ku niho perleman bişêt şûlê xwe biket, muesesatê teşrîî şûlê xwe bikin, şûl ev girêbesta hemî bi awakî qanûnî tê perin. Bi çendîn filtera de divêtin tê perin heta em bişên bêjin ku aya di xizmeta me ket an xizmeta me nakin. Û her wisa hêvîdar im îstîfadê li xeletiyê di borî welbigirin di girêbestê di xwe de di gel dana xaz û girêbestên dî de em bişên evê her çi nebît em bişên moçê fermaberî pê dabîn keyn çikî bi rastî xelkek ev rokeyê tûşî nihametiyeka mezin bî ji encamê vê qeyranê. Doktor zor zor spas bo cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me û serkeftî bin serkeftî bin zor zor spas. Belê bîner û guhdarên zor berêz spas ku hîn bîner û guhdarên me bûn. Mala we ava.